Ez ji bajarê Girgêlekê me, 18 salî me. Ez ji wênesaziyê hez dikim û ji demeke pir dûr e yanî ez dest min dest pê kiriye yanî di hinga ez biçûçik çûkaniya min de min dayika min lênûsên wênesazî da destê min û min dirismand yanî min nizanîbû ino lo çiteke muhim e yanî min dinivîsa. Ez gihame deh salî ez ji wênesaziya karîkatêr ez pêş ketim. Yanî dayika me winakî dîtin ino mesela ez pêş ketima û piço piço guh pihtir dane min yanî. Erê yanî ji wir û pê de ino nas kirin ino mewhîba min heye di vê tiştê de. Min fetrekê de ji risim qeriha teqrîben di sê sala lê di sê lê vegeriyam. Piştî min nivîsandî min dî va rismê min xweşiktir bû. Yanî ey ne bi li waneyan meseln ez pêş ketim. Hinga meseln dema ku mirov mezintir dibe firehiya çav bihtir dixwîne. Yanî hemseln ez rismekê birismînim Piştî çend sal dê ez bînim ez karim çit nedî lê zêde bikim. Yani ji wilo ino min dît ino ez pêş ketime yani ne bi waneyan ya misalen filan kes bêjim filan misalen ji wilo binivîsa wilo pê bêhtir resma te xweşik bê. Ji bo hatina min ji li merkeza Star FM min diyariyek ji wan re hazir kiribû. Ew nakê ye. Min got dest bi waneyê wêneyên xwe bikim.